تماشاوانê xalî tîvî dema û xweş be hêvî dikim rewşa we baş bi divê xelekê de çend mijarên me hene em ê li gel hev binirxînin, rexne bikin, bi tundî rexne bikin û li gel rexneyên xwe jî em ê qehwa xwe jî vexwin. Bilez û bes qehwa xwe hazir bikin em dest pê bikin. Ya Xwedê. Serokê Tevgera Xapoçî Birêz Devgirêz Ebdullah Öcalan daxuyaniya wî ya dawî wekî daxuyanî wî berê pesnê teslîmbûyînê dide, pesnê entegrebûyîna bi dewleta Tirk a dagirker dide, pesnê mîtleşme û îtleşme û kemalîzmleşme dide. Dibêje vê çareseriya wî, paratîgmeya wî, xapandina wî tê wekî qûnaxa damezrandina dewleta Tirk. Ji xwe tiştekî rastiyê tê de heye yanî. Rastiya ku Mustefa Kemal Atatürk Kurda xapand û soz da Kurda ku dema ku em Seltana Osmanî rakin, em dagirkerên Îngilîz ji welatê xwe derxin, ev welatê han ew ê bibe welatekî hevbeş ê Kurd û Tirk a. û Mustefa Kemal Atatürk bi entelektuelê Kurdayê wê demê rûnişt, protokol jî mor kir û ev tişt eşkere bû. Ji raya giştî re eşkere bû, ji dîrokê re eşkere bû. Lê tiştekî xapo û dewleta Tirk û dewleta Mîtê bi hev re li hev kirin li ser Kurda li hev kirine em wê nizanin. Ferq û cudahî ev e. Krîz û aloziya ku dewleta Tirk di wê serdema hanê de tê de bû, erê dagirkirin tune yê ne Îngilîz ne şerê cîhanê ê yekemîn ku qediya ne rewşa Tirkiyê a awarte na niha rewşekî dewleta Tirk tê de dewlet e. Problemê wê kêşeyê wê hebûnî tune. Kêşeya sereke pirsa Kurd û ku pirsa Kurd pêş diçe. Di wê dema hanê de, di wê serdema hanê de 1921 22 herêma Kurdistana Federe tune bû. Rewşa Kurda ne li pêş bû wekî ku niha li pêş e. Lewma gelek tiştên ku Kurd didin pêş hene, ergumentên xurt ê stratejî ê Kurda ku didin pêş niha hene dewleta Tirk aloz dike. Dewleta Kemalîst aloz dike. Rola Xapo a niha ji rola Hesen Xeyrî bi qirêjtir e. Apo û ê ku li pişta Apo bi qurbana Hesen Xeyrî bin. Sola Hesen Xeyrî jî bi berê jî gotiye ez dubare dikim ji Xapo û ji Tevgera Xapo çî çêtir e. Wê çaxê rewşa Kurda pir şûndemayî bû, pir dijwar bû lê Kurd li ber xwedan li hemberî Kemalîzmê serî hildan. Serhildana Qoçgirî, serhildana Şex Seîdê Kal, serhildana Dêrsimê, entelektuelê Kurda ê li Bakurê Kurdistanê teslîm nebûn. Heta kesê ku bi Mustefa Kemal Atatürk hatibû xapandin lanetê li xwe kir û mînak yanî Hesen Xeyrî me behsa mesela Hesen Xeyrî kir. Niha Xapo, rola Xapo û daxuyaniyê ku dide û çi dibêje li gorî manşeta
کو آنافێ ئاڤێتیە و داخویانیاوی نامەیاویە داوی ڕێیا 1000 کیلۆمەترە بە گاوێکی دەست پێ دەکە هەی خاپ و هەی لای ئەویش هەی بێباف پشتی 5 ساڵ کەد و خوین و ماڵوێرانکردن و کوشتن و برینداری و هەقواسە تەخریبات و زەرەر و زیانێک و گیهاش جڤاتا کورد هینا تژنوڤا تژمر بەحسا گاڤا یەکەمین دکرد پشتی هەقواسە تە کوردا دناوا پارتیا خۆ دکوشت دەرڤایە پارتیا خۆ دکوشت هەقواسە تەسفیەکردن دەولەتا ترک تشتێ ئانی سەرێ کووردا تشتێ تە و تەفگەرە تە ئانی سەرێ کووردا و تژمر نوکە بەحسا گاڤا یەکەمین دکردنی هینا 1000 کیلۆمەترە لە پێشیا کووردا هەیە ji بۆ کورد ببن چێ ji بۆ کورد ببن کەمالیستên باش کوردên باش ê li gorî dewleta Tirk dewleta Kûr dewleta Mîtê dewleta Baxçelî Kurdên baş ê wekî Xapû Kurdên baş ê wekî Dew Partî û Çaqilmaz Partî Kurdên baş wekî Selahedîn Demirtaş û Perwîn Buldan û ev sextekarên ku niha bi navê Kurda li ser qedera Kurda bazariyê dikin evana î Kurdlar in evana î Mîtler in evana î Îtler in î Xapûcîlar in evana dibê werin naskirin ji xwe dîrok wan naskiriye û rojev wan naskiriye wê heta lanetê li wan bikin rola Xapû û tevgera Xapûçî pir qirêj heta hûn bêjin yanî kêrnak Xapû dixwaze civaka Kurd bike civaka qûneka ti helwesta minî dijberî ya kînperestî li hemberî gay û homoseksûal û lêzbiyan tune lê ez li dijim ku Xapû civaka Kurd bixesîne civaka Kurd xera bike civaka Kurd bike civaka qûneka rewşenbîrên Kurda hemû bibin qûnek hemû bibin lêzbiyan hemû bibin gay siyasetmedarê Kurda bi vî rengî civakekî xerabe civakekî genî ku li gorî kêfa dewleta Tirk bimeşe li gorî wekî hevîrê ku li gorî dewleta Tirk çawa vî hevîrê han bistirê li tenûra xwe Xapû vê rola hanê dilîze Kurda bixesîne nifûsa Kurda kêm bike nasnama Kurda di çavê Kurda de reş bike wekî polîtîkaya dewleta Kurd a dewleta Tirk a 100 sal hemû kes dizanin yan jî kêm kes dizanin ku dewleta Tirk di piştî têkbirina serhildanên Kurda bi taybet di 1925 plana herêma Rojhilat plana reforma herêma Rojhilat şerq îslah planı lê bigerin hûnê bibînin dewleta Tirk piştî komkujiyên li dijî Kurda çi kir Mustafa Kemal Atatürk çi kir İsmet İnönü çi kir Xapû di rewşa niha de aynî wê rola genî a İsmet İnönü li ser Kurda dilîze plana herêma şerqê islaha herêma şerqê piştî dardekirina entelektûelê Kurda têkbirina tevgera azadîxwaza Kurda şikestina serhildana Şêx Saîdê Kal dewleta Tirk dest bi planekî nijadperest kir koçberî di nava herêmên Kurda dest pê kir zarokên Kurda xist dibistanên kemalîst a ev Kemal Kılıçdaroğlu serencamê wan dibistanên ku zarokê Kurda malbatê Kurda hîna zarok bûn wan ji herêma Dêrsimê herêma Bingolê herêma Amedê ji deverên Kurda wan derbasî Anadolê kirin ji bo guhertina demografî di herêmên Kurda de çê bikin û Tirka bînin
خاپۆ لە ڕۆژهەڵاتی لە ڕۆژاوای کوردستانی ئەف پلانە هانێ ئەف پلانە قڕێژ تەفگەرە خاپۆچی نەماز دەبێژم تەفگەرە قەحپۆچی هێرس دەبن دەبێ چما ولۆ دەبێژێ لە ئەنجامی بنەرن نەها لە ڕۆژاوای کوردستانی عەرەب هەژماراوان پڕ لە پێش ڕۆژاوای کوردستانی ڕادەستی رێژیما جۆلانی کردن و نەها دەڕێژیمە جۆلانی دە ئەنتەگرە دەبن رژیمێکی ئیسلامیست و گرێدای دەولەتا ترک ئیسلاحا ڕۆژاوا ئیسلاح پیلانە ئاخاپۆ بەسەرکردەیە سیپان حەمۆ و مەزلوم عەبدێ و ئولام ئەحمەد و ئەف خاپۆچی ئەف تەفگەرە سەختە تەفگەرە ڕەزالەتی ئاخیانەتی vê plana hanê li Rojavayê Kurdistanê li ser ket çûn entegre bûn teslîm bûn xwe firotin çawa xapû qûna xwe li ber tirka belbelotî kir ev ê li Rojavayê Kurdistanê jî li ber Nuh Yilmaz û li ber Cebhetun Nusra û hevalê tirka û rejîma Sûrî akiheyî qûna xwe belbelotî kirin ez ji dilekî şewat hûlo dibêjim ez ji hîrsekî bilind vê van a xaftinê han dikim ji ber ku rê nedan rê nadin ji nîqaşên ku mere bi mantiq û bi aqil bi wan re biaxivin tiştekî wanî mantiq û aqil tune sextekarên apoçî wê derkevin ev çi dijûne ev çi sixêfin ev nizanim eqlanî û hişmendî û objektif û çi rûvirê wan wê derkevin yani qaşo wê werin me bielmînin wê çawa ez biaxivim we çawa mijarên siyasî ez binirxînim hey sextekarên tevgera sextekara ji serokê wê newnewî bigire heta kerê wê dawî cehşê wê dawî cehşên 2026 tevgera xapoçî bê nîqaş plana islaha herêma Rojhilat ku piştî qaş û têkbirina şoreşa Bakur û şoreşa Rojava de wê dest bi vê plana a hemdem a nûjen bikin a bi serkirdeya xapû û tevgera xapoçî çawa ku Mustafa Kemal Atatürk û İsmet İnönü di damezrandina komarê de ev filan xistin rojevê xist dwarê praktîk dik xapû û tevgera xapoçî jî ev dik yanî wê ji mir behsa terkîz dikin li ser jinê û jinolojiya û qûnolojiya û nizanim ekolojiya û qûnfiransa nizanim çi û qûnfiransa Islama Demokratîk û qûnfiransa rewşenbîr a û qûnfiransa civaka ekolojî û hema qûnfirans û qûnfirans çê dikin û dixwazin gelê Kurd dibin kontrolê de bixesînin rewşa tevgera xapoçî a niha birastî ji rewşa ku apo muqayese dike di pîvê dibêje ku niha em wekî eynî qûnaxa damezrandina komarê ne pîstir e yanî ev qanûna ku niha behsa wê dikin ku wê îro têkeve parlamentoya Tirkî yanî niha ez li gel we de axivim êvar e lê sibaha vê rojê gerek ev qanûna hanê wê têkeve parlamentoyê ez ê niha li ser wê jî ez ê biaxivim em nizanin gelê Kurd nizane ev çi qanûn e ev çi hal e ev çi rewş e tenê xapû dizane û ew sextekarê Dem Partî û Çeqilmaz Partî ku îmzaya xwe avêtine binê vê qanûna hene ew ê berî AKP û MHP li ser vê qanûnê îmze bikin ew jî îmze bikin xapoçî îmze kirine û bi zorê
خاپو اف خوارنا هاني اف كرافيا هاني داي بروان وي بزوري وان بدو خوارن وي بزوري بد جميل بايك جي او چوكوش سروكي نونوي بي خوارنا هاني لقل برادري تلكا چيكر يمي بخون جميل بايك ولو مصطفى قراسة ولو دوران قلقان دركبه ولو فيرنجي هاني بيجو إليشي دسكفتي كردان بكن اف سخت كارين هاني ناين جو كردار نابيجن كاف قانون چتي دي يكي روشنبير روشنهوير هنرمند سختكاري تفقرا خابوچي ونورن آنا جي بپرسن ونورن جوان بپرسن هاي اف قانون چتي دي كسك نزان نه پلانا خابو پیمان خابو سوزن خابو اوميتير ام تشك جي نزانن اف قانون هانه قدام بارتي وشقل ماس بارتي والسر امزا بك ام قالي كرد جي نهاي دادر بشترك ودركبه وجمر ستيرك تي في وقزي كري وريخا دحشي وبابي قازي مازي والسر مديا بكا كيدر كيفن آلدال ارو فردا شتين وسيدي فراتو ويدر كيفن وجاوي بسني بيبدن ويبكن وكي سركفتنكي وكي دسكفتكي كردا ويتيك چوين يعني اش بيجم يعني سختكاري خفروتن وقون فروتن ويبكن قزنج ودسكفتي مزن ايه قلي كرد خساندنا قلي كرد ويبيجن ويا سركفتنكي ديروكيه قون لشمه كو دخوازه خابو دخوازه قون لشمه دناوا قلي كرد بجهبينه اي بيجنا اول دسكفتكي ديروكيه حمو قلي كرد بفن روتين دا حمو قلي كرد بفن كاكشار اورامار حمو قلي كرد بفن وقي خابو هاوال تو سروكاتي فيمناك هاوال سروكاتي سروكين نونوي بشتي هقواس خوين وكدو تيك چوين جمر بحثا مشى 1000 كيلومتر بقافكي دس بيدك وخبات شاكر ونزانم چي فلان وبيوان سروكاتي تشتكي خوش دبيجو كرو اي قولي سري سخت كار افقوت الناس كريه افقوتن هركز دبيجه نا خابويه حمود اشتي بكن ملكي خابو وان بفروشه جاوان بفروشه چبين السري وان چبين حالي وان سروكي نونوية وأوزانه ونزانه بفي منطقي هاني بفي شكلي هاني اف حمود تشت بيواجو وقانونا چارچوبه واف حمو مسلاوي وري بردوام كرن وكي بآخذت كي رخنه بكي دجمنه قلي كرد تحوالي دجمنه كرو هاي خولي سر هاي سخته كار اي رخنه دكي اي رخنه في پلانا هاني دكي في تسليم بوينا هاني دكي في خفروتنا هاني انا خابو خود فروش برا خو بفروشه فكيكي خود فروش برا خو بفروشه خو فسخ دكي خو مسخ دكي خو چي تيني سري خو بره بكي لي اف نبي چارنوسا قلي كرد اف نبي قدرا قلي كرد قدرا قلي كرد نقون لشمية قدرا قلي كرد نكو حمو قلي كرد بفن كاكشار اورا مار قدرا قلي كرد نكو اف جباك ور خساندن قدرا قلي كرد كنا ابو ور بلانا شرق اصلاح بلانج مرديستا تيخ مرعية تيخ براكتيكي اف نقدرا قلي كرد قدرا قلي كرد نكو خاپو لقلي كرد بنر وكي كري ونكريه بزي كريه كرا خاپو چي خو كرد بينن بكيف اخونه لحتاج ما بي اف فلانا سخته چد ببرابر بي دبي ام تحسي بكن ام لدج دركبن ام رخنه بكن ام حلوستا خو ديروك جمرجي دنفسينه جخاپو چي اجير دنفسينه كي خودي هلوسته كي كرد و كردستاني دي باريزه كي شهيد كردستاني دي باريزه كي مظلوم دوغان و خيري درميش و كمال پير و معصوم خور قماز دي باريزه
کی محمد جاهد شنر و سایما آکشن دپارێزێ، کی بیرجان یıldız dipارێزێ، کی Aytan Yıldırım dipارێزێ، کی هەواڵ ئیسماعیل dipارێزێ. ev hemû şehîdên ku ji rêya Kurd û Kurdistanê de serxwebûna Kurdistanê, azadiya Kurdistanê ji ciyana xwe ji dest dan bi fîşeka PKK bi fîşeka dijmin, kî wan dipارêze? Ez ya Xapû. Dema ez dibêjim tevgera ekolojiya, tevgera qehpelojiya Xapû çîhêr dibin a tu çima wilo dibêje. Ku roj wilo xerabtir ji wilo xerabtir e. Tiştê ku ez dibêjim, rexneyê ku ez dibêjim, rol û rewşa tevgera Xapûçî ji wilo qirêjtir e. Ez a dilê we dibêjim ferza win newêrin bêjin, win newêrin bêjin ez vê dibêjim. Herin rexneyên tund li Xapû û li Xapûçiya bikin. Neyên li kesê ku Xapû rexne dike û tezî dike berê xwe nedin wî û astengiya çê nekin. Kesek nikare rê li ber rexneyên wêrek, rexneyên bi cesaret bo kurdewarî kes nikare rê li ber wan bigire. Eger hûn xwase xwedî helwestin, herin rêya plana nû a şerq islah planı herin rê li ber wê bigirin. Her rê li ber kemalîzma nû bigirin, toranîzma nû bigirin. A ku bi navê tevgera Xapûçî di nava Kurda de dixwazin bicêbînin. Herin rê li pêşiya wê bigirin, piştre werin bêjin wela hoşeng rexneyên te tûj e, rexneyên te tund e û nizanim çi û van sextekariyê han nekin. Yek ji sedemên ku hişt ez dûrî tevgera Xapûçî bikevim daxuyaniyê Xapû ê di Nîsana 2011 gulana 2011 dema Xapû ji PYDê dixwest here bi rejîma Beşar Esed re têkeve nava têkiliya. Ev daxuyanî bi belgene hatine nivisandin. Wê çaxê ez di Rojtîvî de xwedî helwest bûm, xwedî hêrs bûm. Min ji ev Newafre û Bunyad Cizîrî evê ku karmendên Rojtîvî wê çaxê me behs kir gotiya dîn bîye. Ew Faîq Umerê ku niha wekî casûs di bîroya PYDê li Brukselê dişuxul e, ew jî vê meselê han baş dizane. Ku wê çaxê em nerazî bûn. Ez nerazî bûm. Bêtir ez nerazî bûm û min dev ji meselê berda û ew man. Ajder û Majder û Newaf û Faîq û Maîq hemû man. Mi ez xwedî helwest bûm, wê çaxê mi nerazîbûna xwe li hemberî daxuyaniyê Apo da diyar kirin. Niha ez mesela dînim didim berhev. Bahoz Erdal dibêjin nejme ba wê rejîma Beşar Esed biketa. Yemekî te de rejîma Beşar Esed diparast. Navî wî çi ye? Aldar Xelîl dibêjin nejme ba wê Şam biketana. Yemekî PKK Şam diparast. Ev daxuyanî vê dawiyê behs kirin. Vê dawî ev salên dawî bû behsa rola xwe di netêkbirina rejîma Beşar Esed. Wê çaxê di 2011 de di meha Nîsanê de di meha Gulanê de heta wê demê Recep Tayyip Erdogan dewleta Tirk ji Beşar Esed re digot birayê me. Têkilî di navbera wan de hebû. Demek wê çaxê Xapû ji serê xwe nedaxivî û leşqûna xwe diaxivî. Xapû ji serê dewleta Tirk diaxivî. Dewleta Tirk û rejîma Beşar Esed hewalê hev bûn. Heya wê dema hanê. Xapû di wê demê de, di wê qonaxê de ji PYD xwest here kontakta xwe û danûstandinê xwe bi rejîma Beşar Esed re bike. Wê çaxê niha Sîpana hemû derdikeve û dibêje divê me çû, me Beşar Esed re dît, me danûstandin kir, Mazlûm Ebdî jî behs kir. Sîpana hemû jî behs kir. Di wê dema hanê, di wê serdema hanê de ez mijarê îdî
daxuyaniyên niha daxuyaniyên berê bi hev re girê didin. Dema ku bi rex nedikir me digot têkiliyê wan bi rejîma Sûrî re hene cilê xwe diçirandin na tişkî wilo tune em ne rejîma Beşar Esed re niha xwast hevalê me zindana de nizanim çi niha li xwe mikurtên niha li xwe mikurtên daxuyaniyê wanî niha li xwe mikir hatinê wanî niha ê Sîpan Hemo ê Mezlûm Hebdî hemû tiştê ku Şengosê digot 15 sala tekez dikin têkiliyê bi rejîma Beşar Esed re pêve girêdayî jê pîstir jê genîtir jê sextetir têkiliyê bi Cebhete Nesra re têkiliyê bi van kesên dagirkerên Efrînê têkiliyên tevgera Xapoçî ev hebû me vê jî me rex nedikir lê ti belge di distê me de ti nebû aniha daxuyaniyê Sîpan Hemo behsa têkiliyê xwe bi Cebhete Nesra re bi hevdûr rûniştinê bi hevdûr peyman danînê bi hevdûr kontaktê dikirin dema ku me rex nedikir me rex ne li PKK dikir li tevgera Xapoçî dikir li PYD û MYD û nizanim çi digotin evana şerê taybet e û derew e û ne rast e û niha rûreşiya wan eşkere bû li ser medya girêdayê rejîma Colanî êdî li xwe mikurtî ev sextekarî heta hetayê nabîne ev qirêja heta hetayê hîna wê tiştê wan eşkere bin niha xwe şêrîn dikin li ber rejîma Colanî xwîna xwe şêrîn dikin xwe baş dikin têkiliyê me hebû nizanim çî me hebû nizanim di wê demê de em rex nedikin dema ku me wan rex nedikir em me dikirin hevalê Colanî aw Şengosê têkiliya wî bi Colanî re heye têkiliya me bi Colanî re heye hey sextekarin û ev sextekarê ku niha di medya PKK de yek bi yek û nivîskarê girêdayê wan hemû kesên ku girêdayê tevgera Xapoçî gerek ana wilo tif xwe bikin û ji ber ku sextekariya wan qirêjiya wan eşkere bû ser zimanê hevalê wan û rexneyên ku li wan dikirin hemû tekez bûn dîsa li ser zimanê hevalê wan kî hevalê Colanî derket win kî hevalê rejîma Dewlet Hatîrê derket win kî hevalê rejîma Beşar Esed derket win we xwe nas kir dema ku ez dibêjim tevgera Qehpoçî û Qehpelociya diğeyîdin ev rewşahanê ti navê din layîqî wê tune ku mere navê bike Hinera Qehpocî tevgera Xapoçî tevgera Qehpocî ku rabe pîstiyê bike fihûşa siyasî bike û vê fihûşa siyasî bavê ji li ser kesên din van kirasê xwe genî riziyayî pintî li kesên din bike ev tevgera Xapoçî Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî serdana Şamê kir Serokê Komara Sûriyê demkî Colanî Ehmedulşerê re bûyî re hevdîtin kir gelek Xapoçî kêfa wan hat kêfa wan nehat lê ji mecbûrî reklam ji vê serdana hanê kirin û ji xwe re wekî pîne dîtin ku çiyê hûn ji me re dibêjin em teslîmî rejîma Colanî bûne hevayê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ew jî hat serdana Ehmedulşerê kir hinek alîgirên PDK ê Barzanî ê Sûrî ê Kurdên Rojavayê Kurdistanê ew jî xwe pê paye kirin û xwe pê dîtin binerin gerek mirov realîst bi gerek objektif bi û polîtîka dibêje ku me re li têkilî kontakt û danûstandin bi rejîma Şamê re bike hevayê Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî ew jî hat Şamê gerek em jî herin Şam di nava van kesên
کو خالصر هدکی ده حسیبن سیاست مدار اکتیویست نویسکار جی هبون جاندوز یک جوان نویسکاری هانی بو ایکو ریکلام و پروپاگاندایا کنتاکت و دانستندنا به شامیر کنتاکت و دانستندنا به جولانی رو جبهت النصرة دکر اف کسین کو ریکلام و پروپاگاندایا و مسئله هانی دکن دزانن کو حتی روژا ایرو بسدان جنین ایزدی لإدلب ولحلب ولحمص ولحماي لجم حوالين جولاني في مثلا هاني باش دزانن كو اف رژیم جولانی یک بشکیش بشن داگرکرین هریما عفرینه دزانن کو جولانی و حوالی نوی و رخصنا داعش کوبانی دورپیچ کربون کوبانی داگر کربون و اف يعني سیاست مدار دبن نویسکار دبن ای کو نها بحثوان مسئله سیاسی دیکن سیاست مدار وی کاری هان بکن خمناک لی ای نویسکار ای روشنبیر دبین نکوی باری بازار سیاسی نکوی ناو واری برجواندین قریج ای تاکی کسی يعني جان دوست دبه حلیم یوسف دبه روشنگوسه دبه کی دبه بلا ببه کسی دواری نویسکاریه ده دواری روشنبیریه ده خبتن دبیتی کلیوان به نرخاره به به اخلاق روشنبیریه را به نه به اخلاق بازار سیاسی را به از مسئله بویرنگی که دگیجم و ناز دکم و پی باور لگوری me سردانا برز نچیروان بارزانی او مشروعیت ناده لگوری me وکی نویسکار وکی روشنبیر نه وکی سیاست مدار مشروعیت ناده کمره هر خواه باوی حنبیزات جولانی نه تیکیلی جبر چه از ویدی بیجم تیکیلین هریما کردستانی بترکاشی رهیه ای اکنومی ای سیاسی اف تیکیلین هریما کردستانی بده انجارا نیچیروان برزانی کاک مسعود برزانی چون به اردوغان و به سرکرده دولت ترک رو نشتنه گلو سرکرده دولت ترک باشه نه اف تیکیلین سیاسی ده اف دواری سیاسی مرد کاروان ده بنرخینه نه دواری اخلاقین روشنبیری پرنسیبین روشنبیری نرخین روشنبیری گروک ما يعني اگر مرر بپیوه دبی مرر وی مسئله هانه جدا بکه سیاست لعالی کی کنتاکت و دانستندن سیاسی لعالی کی و هلوستین روشنبیری ای رخنگیری ای اخلاقی لعالی از وی مسئله بویرنگی فهم دکم لگل ویجی تیکلین هریما کردستانی سرکرده یا هریما کردستانی به رژیم ایرانی رهیه و امنا ذکر که هریما کردستانی هرتم برانبری ایریشی رژیم ایرانی و حشدا وحشی و حشدا شعبیه لی او تیکلین سیاسی بردوامن نایوی معنی او تیکلین سیاسی که گرک سرکرده یا کردستان ایرانی هرم قد تسلیمی رژیم ایرانی بکن شکیولو تنه و نبویشی و کسین ناوا کردین ایرانی ده اوی ریکلام و پروپاگاندا یا هانی ناکن روشنبیرین کردین روجلات نابیجن هواتی کلیه سرکرده یا کردستان عراقی و پدکه یا عراقی و معلوماتا برزانی بر رژیم ایرانی رهیگ دکا امجی هرن دناوا روشنبیرین کردین روجلات کردستانی کسی وکی جاندوست تننه کوچاوا بخوازن وی بهانه یا هانه کو تیکلین هریما کردستانی به ایرانی رهی به طهرانی رهی دکا ام هرن خوابا ویجن حنبیزا طهرانی تیکلین حولیری و هریما کردستانی به ترکیه رهی دکا ام هرن خوابا ویجن حنبیزا انقری هنیو کی الوسط خاپو هم هرم بوان را انتگره ببن و جا چند کسن سختکار هنوی بیجن منطق و اوبجکتیف و عقلانیت و هشمندی و ریالیزم و چیرک میرو که دروا کو کار بن مکیاج بکن سردانا
نێچیروان بارزانî nabe belge, nabe argûment ji bo helwesta rewşenbîrî. Helwesta rewşenbîrî girêdayê qurbaniyên rejîma Colanî. Qurbaniyên rejîma Colanî ê Kurd, qurbaniyên rejîma Colanî ê Êzidî, Êzidî ê Kurd, qurbaniyên rejîma Colanî ê Durzî, ê Elewî, ê Ereb, kî dibe bela bibe. Helwesta rewşenbîrî, azanistî, awêrek xwe nas pêre bazar û hesabên siyasî. Siyasetmedar çi dikin bere bikin asibe ene kese jî bi rejîma Colanî rûnê û rûniştî jî. Ez wekî rewşenbîr, wekî nivîskar wê helwesta min ji vê meselehanê re rexne be. Wekî helwestekî rewşenbîrî lêser asta siyasiyê ez nikarim wala wekî candost ez rûnêm gerek Kurd vê bikin, gerek siyasetmedar vê bikin, gerek rewşenbîr vê bikin û ez xwe bikim wekî merciyet û dawiyê bêjim ev nerîn e. Ev nerîna min ez nerîna xwe dibêjim. Tu ji ev ne nerîna te yî demak dibêje gerek û gerek û divê û gerek û çimiş ev ne dîdî te emr û teelîmata dide Kurda. Newlo ye. Meselen ev ne helwestekî rewşenbîrane ye. Ev tişt hene yanî. Lê di nava Kurdên Bakur de di nava tevgera Xapoçî de kesên wekî jandost hene û pir in. Evê ku xweşik dikin û Xapo entegrebûyîn û paratîkmeya Xapo û manîfîstoya Xapo û şaristaniya demokratîk û van Kurdên neteweperestên teng. Yani jandost jî ji ber ku ji bo ku xwe ji rexneya dûr bixe, xaş û ew jî wekî Xapo û Xapoçiya dixwaze ji nava çarçeveya neteweperestiya teng, neteweperweriya teng derxîne. Ev jî sextekarî ye yanî. Ev jî derew e. Yani te herê li cem Filistîn, gelê Filistîn û ciher rewşenbîrê Filistîn û danûstandinê te bi wan re û tu xwe li ser yani piştevanê doza wan bide diyarkirin û te here bi İsraîliya jî re qedeha xwe û wayne û ereqa xwe tu bi wan jî rive xwe û nabe. Tu li cem Hiseyn bi û tu li cem Yezîd bi nabe. Tu li cem Helaj Mensûr bi û tu li cem kujerî wî bi nabe. Tu li cem Mezlûm Dogan bi û tu li cem kujerê Mezlûm Dogan bi wilo nabe. Tu li cem Hemed Cahit Şener bi û tu li cem kujerê Hemed Cahit Şener bi. Wilo nabe. Rewşenbîr ne vî rengî ne. Mixabin tiştekî bi vî rengî, rewşekî bi vî rengî heyê di nava Kurdê Rojava pir kêm e. Ser tiliyan tên ji mir. Belkî kesê ku wilo pir belox, pir balkêş ku wilo makyaja rejîma Colanî dike, rejîma Colanî wilo xweşik dike bi zimanê Erebî, ne bi zimanê Kurdî. Bi zimanê Kurdî yani wê xwe tezî bike. Çend kesên ku pê hatine xapandin li Bakurê Kurdistanê wê eşkere wî naz bikin. Bi zimanê Erebî rêklam û propagandaya rejîma Colanî dike û realîzm û nizanim çi êrê kiro tu teşwîqa entegrebûyîna Xapo dike. Ev tiştekî ne baş e, ev helwestekî ne baş e. Ne helwestekî rewşenbîrane ye. Xapoçî bere werin biaxivin bi vî rengî. Zuhat Kobanî gerek wilo biaxive. Ne ti. Rewşekî bi vî rengî heye. Kesên ku wilo xwestin zêdeyî meselê bidin serdana Nêçîrvan Barzanî ji xwe bikin wekî bahane, ji xwe bikin wekî argument, ji xwe bikin wekî belge. Na. Ez wilo lê nanerim yanî karekî siyasî ji xwe karê xwe dikin. Ewlewî yani tiştên sereke di rewşa Kurdistana Iraqê de berjewendiyên Kurdistana Iraqê. Berjewendiyê herêma Kurdistana Iraqê bi Tirka re bi, bi rejîma Sûrî re bi, bi rejîma Iraqê re bi, bi rejîma Îranê re bi. Em xwedî êş û derdê meselê nişteciyên Efrînê, nişteciyên Kobanê, nişteciyên Cizîrê birînekî me yî taybet heye.
دەستپێکا vê birîna hanê rejîma Beas bû berdewamiya vê birîna hanê rejîma Colanî. Ez nikarim bivim mekiyêr û rejîma Colanî mekiyaj bikim. Ez vê mesela hanê bi tundî jî rexne dikim û tiştekî nerewşenbîrane dibînim û yanî bazariyên wilo polîtîkeya qirêj, bazariyên qirêj di nava dîmena siyasî û bercewandiya siyasî de dinirxînim. Ev e yanî ez bi vê şîwazî dinerim ku normal e Birêz Nêçîrvan Barzanî hat, normal e qedr û qîmetê Hikîme Zindanê heqî ye û Colanî û rejîma Colanî mecbûr e û dizane çawa Kurda bixapîne. Qedr û qîmetekî bide Nêçîrvan Barzanî lê Kurdên Rojavayê Kurdistanê di destûrê de nas neke. Qedr û qîmetekî bide İlham Ehmed û nizanim Mezlûm Ebdî û wan rûnê lê di nava destûra Sûrî de Kurd nebin. Di nava destûra Sûrî de statuya Kurda nebe. Li vî mentiqê hanê yanî xapandinekî mezin heye. Wekî xapandina dewleta Tirk ji xapo Çiyar e yanî. Ev ê mesela hanê li cem Zelal e ez hêvî dikim li cem we jî Zelal be. Li vir ez têp dawiya vê xelekê heta xelekekî din micarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.